Bînerê têja li bernamê me bîrweriyê Remezanê û Adarê û Newrozê ev rike em ê li Amêdiyê paytextê Mêrgeha Badînan mizgefta Amêdiyê ya mezin. Em ê ser banê mizgeftê. Ev mizgefte geleka kevn e. Jêder dibêjin zivirta sala 573 koçî 1177 zaynî ku di mahîka tu çê bêjî nawendiya esrê Ebasî yê hatiye avakirin. Bes minare piştî wê hatiye avakirin. Ev minara pişt min ava gelek bi nav û deng ya qeşeng. Ev minare zivirta sala 1530 heta sala 1540 yê hatiye avakirin ser destê Mîrê Bahdînayê bi nav û deng Husên Welî. Ev ê ku berî vê gavê me amaje pê kirî ku Qubbehan jî ava kirî ew qutabxana bi nav û deng. Ev minara qeşeng û ya ciwan ew yê ava kirî. Ve cih daxê ye ke tu seke serê minarê yani çekê serê kopkê wê cuda ye ji minara dî. Bo çi ev e? Ev li destpêka şoreşa Îlonê sal 1961 pêşmergiyet Amêdiya û hevalet wan e diviyan Amêdiyê kontrol ken mica şorta û polîs dikî vebûn qişlê vebûn û qişle geleka asê bû û pêşmerge jî wextî silehê giran nebû hema tifeng bûn. Neşiyan qişlê bistînin. Çi kirin? Hindek ji wa zîreket Amêdî çûne ser vê minarê çûne ser kopkê wê û li wê talqa havetine çi? Talqê tivenga havetine havetine qişlê ku da qişlê bistînin dest xwe vebînin. Piştî wê tayara hat, tayara zivrî ew li pêşmergeyê li kopî da çi kirin hatina xarê. Wextê hatîna xarê ew ê sala heke li serê kopî da heke ew pêşmerge ew sî çarek ew ê tu ve şert kirin gel qişlê maban da tê ve êne kuştin. Baş bû hatina xarê îne serê hate firandin. Piştî wêndek Amêdî şaraza bena etwa şaraza rabûn careka dî nefsî têrazê mîmarî wê çêkireve ku tosa diyar diket ku da careka dî bizevirteve tiştî ber yanî. Yanî tayrêt Iraqê negot panê ev tiştekî eserî ye çênabit qesfê lê biket heta talqe jî tê vebin yanî vê qesf nekiriba çunkî me'lemekî eserî gelekî giring e wî wextî panê Kurdistan me vêt me nevêt heta vê gavê jî Kurdistan parçeke ji Iraqê.